Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kongrekî rojnamevanî derbarê binpêkirinên çekdarên PYD'ê yên berdewam di dermafê endam û alîgirên ENKS'ê de û gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê li dar xist. Di kongreyê rojnamevanî de Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ENKS'ê behsa binpêkirinên çekdarên PYD'ê û revandina siyasetmedaran, eşkencedana Emîn Îsel Elî, endamê Encûmena Şax ya PDKS'ê kir. Me dît ku yekrêziya mala kurdî pêwîstiya wê heye, durra wê heye ji bo pêşeroja Sûrî, ji bo çareseriya Sûrî ku bibe em kurd karibin cihê xwe têde bibînin û doza xwe jî wek ku tê xwestin em bilind bikin û xwestekê xwe jî bi dest bînin. Ber vê yekê me zêdeyê rêkeftinekî PYD re kir, Hewlêr yek û Hewlêr di do û Duhok bi serpereştiya cenabê Serok û hinekê dîn wekû berêz Leyla Zana, weke berêz Osman Baydemir me kirin. Mixabin tiştek bi cî nebû, her ew kiryarana nerawistiyan û her wextî jî bi hemû şêweyî, bi hemû deveyê karîbû tiştê ku karîbû bike. Çawa wê desthilatiya xwe li ser xelkê bi cî bike, wê çawa bi çi rengî karibê pera bicivîne di vê devera me de û evana her du tiştê herî giring bûn û muhim bûn li balê kirin. Hetanî dema vê dawiyê dema salekî Emrîkî ketin ser xetê weke dewletek gewre û xwedî rol û xwedî hêz û qewet.